Roj baş xwişk û birayên Kurd. Ez ê hîro di were xwarineke taybet bikim, şîraniyeka Kurdistanê, şîraniyeka gundê Ristekê. Li Semsûrê gelek li gundê me bi nav û deng e û gava ku cemeet yanê cînar zivistan dihat ma cînar top li serê hevdu dibûn, kome serê hevdu dibûn, berf dibarî. Xwediya malê digot hema xanima xwe digot keç yele raba li me re ka hinek bastik çêke. Bastik çi zanîn çawa çêdibe? Ha eva bastik e, zanî ev bastik e. Ev bastik li hema hema li Kurdistanê her kesî nas dike. Bastik ev bastikê dims e yanê tirî ye. Tirî çêdibe û ev cî ev cî ew ê bîye û ev cî Hevîrê şilka ye. Hevîrê şilka eva dibî şilik yanî hinek dibî şilkî hinek dibî şilik li wî çêdibe û em ê niha basik dibî rakin deqekê zo ha û hûn dibînin a niha niha hinek min ji we re amade kiriye min amade kiriye ji bo re bêjim. Ha, deqekê Fatma ser êrdim. Ha, hinek mêzekin ava ye ev wisa çêdibe û tama vî jî gelek xweş û pey xwarinê hûn kanin li ber çayê li ber qehwê re bixwin û gelek xweş e. Û ez ê niha ji we re stranekî jî bêjim weke min gotiye ev li Kurdistanê pir bi nav û deng e. Hema hema tirê yan basik li her malekê heye. Hûn kanin bi xwe bikin. Gelek rehet e û ne zehmet e. Ha, hema yekê din ê bînim Fatma. Li vir rakim, ev bar dikim problema min ê hêdî heye. Laqekê. Ha, ha ev jî bû. Wek hûn dibînin û bastiqê xwe dibin, bastiq hûn dikin nav ew ê, nav ve hevîrî şil ew hevîrî nerm, hevîrî yanî ê şilkî û yeka dinî têknê. Hevra sêşarekê bibin. Pir rehet e û tama wî jî gelek xweş e. Û ez ê niha were stranekê bêjim hevîdarim bi dilê we be. Ji Rêz Şivan Perwer ez ê ji we re Delalê bêjim. Zo ha hûn dibînin. Çiqas rengê wê jî xweş dibe ne wisa? Ha rengê wê jî wisa ye. Ha rengê wê. Ev dibên ew bastiqê bastiqê bi hevîr anê qelandî bastiqê qelandî bê jî daha baş e. Bastiqê qelandî. Zo em ê yeka din bikin. Ez ê dest bi sitanê bikim. Zo. Û gelek rehet e. Ew jî bû.